Endamê Fermandariya Giştî ya Qesedê û Endamê Komîteya Danûstendinên Leşkerî ya bi Hikûmeta Veguhêza Sûriyê Sîpan Hemo derbarê hevdîtina dawî ya bi Hikûmeta Veguhêz û Entegrasyonê de axivî. Sîpan Hemo anî ziman ku ew di demek hesas de danûstendinan bi Hikûmeta Veguhêz re dikin. Sîpan Hemo got, Qesedê ji bo Sûriyek demokratîk têdikoşe, wê bibe bîngeha artêşa Sûriya nû. Her wiha diyar kir ku baweriya wan bi entegrasyona demokratîk heye. Ev demekî di rojevê de ye li di navberê me û hikûmeta veguhêz ê Şamê de hinek hevdîtin tên çêkirin û hinek civîn hatin lidarxistin. Em wek Hêzê Sûriyeyê Demokratîk em ji rojê destpêkê hatin avakirin û heta niha em xwedî hedefekê ne, li gor hedefekê em têdikoşin. Esas ew e sûrekî demokratîk, sûrekî bi tevayî pêkhatiye va parlamenter û wekhev bê damezrandin. Hêzê Sûriyeyê Demokratîk bi xwe xwedî hedefekî siyasî berî her tiştî ye. Yani tenê wekû hêzekî ya leşkerî girtin dest xwe de Bêguman bi xwe leşkerê artêşê Bakur Rojhilatê Sûriyê erê wisa lê li gor hedefekî siyasî hatî rêxistinkirin. Ev ê hikûmetê re dehî Adar 2005 ew kat çêkirin, îtîfaqek hat çêkirin. Ev îtîfaq ji wê rojê were li ser tê nîqaşkirin û şêwezê pêkanîndinê wê li ser tê sekinandin. Bêguman ê me bi xwe wekû hedef em dixwazin bibin hêzê Sûriyê û em dixwazin li tevayî Sûriyê bikaribin tekoşîn bimeşînin û her wisa qesed em bawer nekî wê bibe bingeha artêşa Sûriyê yê demê yanî. Bawerî me bi demcê demokratîk heye. Demcê li gor îradeyên xwe, demcê li gor Nasnameyê xwe yê bi rengê xwe ve tevlîbûnê diyar dibin. Tabî ke em vê wextê behs dikin, em tenê ji bo ne gelên Bakur Rojhilatê Sûriyê jî nabêjin. Her wisa tenê ji bo gelê Kurd tenê jî nabêjin. Em bo tevayî pêkhatên Sûriyê dibêjin. Ji bo Mesîhî.